Hevdîtinên ku di asta hikûmeta Şamê re û bi taybet bi saziyê parastinê re hatin kirin li ser bingeha ku YPJ nikarê di artêşê de cî bigire lê di asayîşê de dikarê cî bigire. Daxwaza me weke jin, weke YPJ bi rastî hêza jin a asayîşê jî têra xwe dike ku li ser vê bingehê xwe bi sazî bike û xwe bi pergal bike. Ji bo wê daxwaz û israra me ya têkoşînê ew e ku YPJ weke hêzekî ku di artêşê de bê qebûlkirin ev tê wateya ku parastina hemû mafê jinan di Rojava û di Sûriyê de ye. Li ser vê bingehê em ji her kesî re dibêjin bi rastî bê têkoşîn nabe ku di civakekî de tu jiyan bikî. Bê parastin nabe ku tu nefes bigirî. Li ser vê bingehê me ji rojê teng de dest pê kir. Dibe ku em niha jî di rojê teng de bin lê ev têkoşîn wê me bibe serkeftinê. Hikûmetê herî dawî helwestek çawa nîşan da? Helwesta ku derdikeve çawa ku di giştî saziyên heyî de neqebûlkirina rengê jinan û rola jinan heye ki ev di nimûnên herî dawî di perlemana di meclîsa gel ya ku hate hilbijartin jî bi temamî dûrî demokrasiyê bû ji bo wê neqebûlkirina jina ye ku derdikeve pêş em jî tekoşîna vê yekê didin. Hûn ê çi bikin? Çi bikin ji bo Em ê tekoşîn bikin li ser bingeha ku mafê jinan di Destûra nû a Sûriyê de bê garantîkirin û bê meşandin. Ji dervayî wê riya me û çarê me nînin. Me 15 sal bi vê têkoşînê anîn vê rojê ji vir û pê de jî wê têkoşîn dewam bike.